Ezini bezarım, sazam ne kenarım, ezini bezarım. Ez dilgeşi canım, denk bejim tem burvanım, leşgerim şoreşvanım, roja cengiz şervanım. Ez dilgeşi canım, jidozire şivanım, denk bejim tem burvanım, roja cengiz şervanım. Bibi rengin ucen dil beşadi derken, Bibi rengin ucen dil beşadi derken, Lehanu eyvanan dikhinim xeşmuvanan, Cem dostu hevalan dikhinim xeşmuvanan. Ez dilgeşi canım, denk bejim tem burvanım, leşgerim şoreşvanım, roja cengiz şervanım. Ez dilgeşi canım, denk bejim tem burvanım, leşgerim şoreşvanım, roja cengiz şervanım. Kesna bite ceger xwîn, keşkî bîje xweşe jîn. Kesna bite ceger xwîn, keşkî bîje xweşe jîn. Ez dilgeşi canım, denk bîjim tem burvanım, leşgerim şoreşvanım, roja cengiz şervanım. Ez dilgeşi canım, denk bîjim tem burvanım, leşgerim şoreşvanım, roja cengiz şervanım. Dema we xweş be guhdar û bînerên bernameya Hunervîn, çax û demê we xweş bin. Ji êzgeha Bûyer FM wekî her xelek ez bi mêvanê we ji bernameya Hunervîn. Mêvana xeleka me ya vê heftiyê ji dengên kêmpeydan ne tenê li Rojava lê belê li seranserî Kurdistanê. Hunermenda dengxweş Ayşe Serdar. Li vir bin em tên. Amal peşya heyve. Keçkê dînê xweska te lawikê xwe bidî da çend salekî pêş da. Eman li ser kevna zor ewilî wî li min li min li min wî zor ewilî. Guhdarên delal em dîsa vedigerin li gel we û bernameya me bernameya Hunervîn. Hunermend Eyşa Serdar em vê hatina we bi dilekî germ pîroz dikin. Bi xêr hatine ji erda Dêrikê hetanî Qamişlo. Wey spas gelek spas ji bo te Îbo can. Gelek spasiya te jî dikim. Belê ez jî helbet gelekî kêfxweş im bi hatina te û wî dengê te nî xweş. û bi hazirbûna te. Wey te re be. Hunermend Eyşa timî em bernameya xwe bi stranekê dest pê dikin. Gelo ka Eyşa Serdar wî dengê çiyayî çi ji me re hazir kiriye? Xwedê em dest pê dengê xweş û çiyayî guhdarî bikin. Belê em destpêkê strankî ser dêrkê bêjin. Wekî var em ji dêrkê hatine heta wê dê. Helbet. Ser çawa. Kerem ke ferm. Hey hey delala dilê min rabe derengek Dîsa dêrik tê bîra min bêhna min tenge Hey hey delala dilê min rabe derengek Dîsa dêrik tê bîra min bêhna min tenge Cihê bav û kala hey dost û yar û jaray Cihê bav û kala hey dost û yar û jaray Hey hey delala dilê min rabe derenge. Hey hey delala dilê min sehke û binêre Dengê mela têj mizgeftê bi zengê li dêre Hey hey delala dilê min sehke û binêre Dengê mela têj mizgeftê bi zengê li dêre Dirêka me têre axa wê tevzêre Dirêka me têre axa wê tevzêre Hey hey delala dilê min bêne mahêle. Hey hey delala dilê min dêrik beheşte Pêşberî çiya zozana bine. Gelek spas, gelek spas ji bo vî dengê xweş. Guhdar û bînerên me, em dirin navberekê û em vedigerin li gel we. Sosin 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 al mêrgo çiyayî Hoy sosin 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 al mêrgo çiyayî Zik çûne dîlanê kemer al piştê badayî Qîzik çûne dîlanê kemer al piştê badayî Ramûsanek bi demê naqil û sewda nemayî Ramûsanek bi demê aqil û sewda nemayî. Sosin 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 al mêrga belek e Ay sosin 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 al mêrga belek e Qîzik çûne dîlanê kember al piştê xelek e Qîzik çûne dîlanê kember al piştê xelek e Ramûsanek bi demên aqil û sewda gelek e Ramûsanek bi dem Sosin al mêrgo çiyayî Hoy sosin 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 al mêrgo çiyayî Qîzik çûne dîlanê kemer al piştê badayî Qîzik çûne dîlanê. Guhdar û bînerên me dîsa silav bo we, bo hemû temaşevanên li me guhdarî dikin. Em dîsa vegeriyan cem hunermenda xwenî delal Eyşe Serdar. Eyşa em karin hebikî behsa vê stranê bikin ji gotinê kê ne bi rastî gelekî tê gotin jî em yanî bê eyb em nizanin stran ya kê ye. Bi xwedê dizanê ev strana ha yanî bi rastî gelekî bi nav û deng bî yanî ne tenê li bajarê Dêrikê yanî tu dikarê bijî li ser yanî li seranserî em bêjin her çar parçê Kurdistanê hatiye hezkirin hatiye belavkirin hunermendê cuda dibêjin. Yanî çi şahî be çi em bêjin dawet bin şahî bin yanî hatiye hezkirin bi rastî ev stran ya mamoste Şevger Mîrza ye. Şevger Mîrza. Ji peyv û awazê wî ne. Tenê bes me dixwest em zanibin yanî em zanibin peyv û awazê vê stranê yekê ne gelek spas bo wî dengê xweş bi rastî gelekî xweş berderket gelek spas. Eyşe em ê herin hinek komênt ji me re hatin li ser Facebookê ji xwe weşana me ya zindî ye bernameya me zindî ye em ê binerin bê çi komênt ji me re hatine. Berzanî Fêsal Ebû Mesûd Mesel Xêr Cîhan Xelîl Firyal Şêx Kint Istenna Li Bernamij Xweha Bernamij em dest pê dikin. Gelek spas Cîhana Delal xwişka hêja. Reşqedera min gelek spas. Menal Ehmed Yes'ed Mesakum Zoq Elxinîye Ktîr Hilwê Allah Esot. Gelek spas Cîhan. Menal, Serçava, Reşqedera min, Hemûdî Kobanê, Minewerîn Îbocan gelek spas. Reşqedera min sot wela xelta yicenen. Gelek spas. Emel, Rew'a Eyşoka min. Ev cî xwe min e li vê de ye. Xwişka te yê silavên bo wêna û xêrhatina wê û hevala wê jî dikin. Serçava. Emîn Murad, Tehiyê ilek û lîkul ehl Dêrîk. Tehiyê lekî we lîkul ehl Dêrîk, ehl alem. Emînê Delal, Serçava Hemûdî Kobanê, Sot Cemîl destxweş, Mamoste Îbocan. Walla destxweş ji Mamoste Eyşe re. Ser vî dengê xweş. Em Raid Seîd gelek spas. Em ê li vê dekê komêntê xwe bisekinînin û em ê bernameya xwe dest pê bikin. Heya Hema komentê me tê ke min ser hev ji wan ma yek car em xelas kin. Hunermend Eyşe, min dixwest ez bipirsim em behsa te û hunerê bikin. Bi taybetî ji xwe tu ji malbatek hunerî ye, malbata Elanê. Dikarî ji me re hevkî behsa behsa hunera xwe û malbata xwe bikî. Belê ji xwe wek tê naskirin ez Eyşe Serdar im. Ji bajarê Dêrikê me. Rastî malbata min yanî em bêjin malbatek hunerî bî. Yanî rehmetiyê bapîrê min Hacî Reşîdê Elanê. Rehma Xwedê lê be. Wey ter hebe. Yanî dengbêjiyê Botanê. Yanî dengbêj bû. Mala Elanê yanî bi hunerê gelekî navdar. Belê. Tevlî wî em bêjin Ebdoyê Elanê hebî. Ebdo Elanê. Erê. Kurê wî heye Eliyê Elanê. Ev jî hemî teben Hejalê Elanê jî heye. Yanî ev jî qey yanî merûf e Hejal Elanê. Yanî tu dikare bêjî mala Elanê Mala Elanê bi giştî xalanê te ne an apanê te ne? Ne apanê min. Apanê te ne. Apanê min. Em bêjin yanî malbatek me malbatek hunerî ye. Ji aliyê em bêjin Hacî Reşîdê Elanê ez tenê dengbêj derketime. Yanî ji malbata Hacî Reşîdê Elanê ez tenê dengbêj derket. Gelek spas û destê te sax be û ew dengê te li dinê be bi rastî. Ez yanî te dî dema ku me em pevre me ew vîdeoklîba hevbeş ya hunera Ya hunera aliyê we. Huneriya aliyê me jî û aliyê we jî tev li hev bû. Bi rastî dengekî gelekî xweş ez spasiya te dikim. Wey te re bi gelek spas. Ayşe wekî jin te çi astengî di pêşiya xwe dî? Bi Xwedê dizanê wekî jin ana di civaka me de yanî berê jî em bêjin Yanî astengî jinê re dihatin xulqandin yan hebîn jî ji ber em bêjin ji aliyê dînî ve ji aliyê em bêjin adat û teqalîdê me ve jin jin nabe bistirê dengê jinê ewre ye gerek nederkeve dengê wê lê bi rastî yanî em bêjin me jî di vî alî de hinekî tekoşîn kir yanî piço piço hino hino heta me karî em bigihin vê astê belê bi rastî yanî ev Em bêjin şoreşa li cem me çêbî, ew ê jî gelek alîkarî, gelek destek da jinê ku em bêjin di aliyê hunerê de taybet jin hinekî derkeve pêş, hinekî ser bikeve. Baş e Ayşe. Wek te jin û hunermend, te bandora te Yanî bêtir ser kîjan hunermendî çû, tu bi kê bandor bû? Bi Xwedê ana bi giştî em bêjin ez bi dengbêjê Botanê guhdar dibim. Yanî em bêjin. Dikare hinek nava ji me re bêje? Bandor bîme ez. Yanî bi hunera Botanî. Hunera Botanî e. Yek ji wa rehmetiyê bapîrê min e, ez timî lê guhdar dikim. Em bêjin Ebdilezîzê Simê. Hinek dengbêjê aliyê em bêjin dikevin aliyê Bakur, aliyê Cizîrê, aliyê Şirnexê wa da yanî ew jî ez gelekî li wa guhdar dikim. Meselen dayikek hejir bêjinê de Henîfê, yek hejir bêjinê de Kurdê. Yanî maşallah. Ez timî li wa guhdar dikim. Yanî ez bêtir xwe bi hunera aliyê Botanê de dibînim. Belê. Yanî maşallah te xwe bi wan hunerê huneriya zehmet, huneriya kêm peyda wek ana me got li dengekî kêm peyda ne tenê li Rojava li seranserî Kurdistanê. Baş e Eyşe em herin stranekî dî jî ji te guhdarî bikin ka em çi guhdarî bikin. Em dixwazin bi rastî ew dengê xweş ez naxwazim strana tu bisekinînê. Tamam dixwazim strana bibînim. Ana me me got em bi hunera Botanê hinekî bandor bîne em tişkî Botanî bêjin em Heyran Jaro bêjin. Fermo. Heyran Jaro. Tamam. Heyran jaroy Wez ê ji kulkê te dimirim Heylê Dewla min got heyran û jaro ez ê ji kulkê te dimirim. Dewla çavê min re bena Xwedê reşe ji tu kilan agirin. De heçî yarikê vî heyamî bide bi dostên ji qelb û dilkê xwe kafirin. Dewla heçî arikê wê bi dilkê wê hebe ji milk û emlakê wê çêtirên hejaro. Wey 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 de bila heyranê min sax be. Dewla we jî pêra loy. Çavê mûminê belekê hey hey lê Weylê sêbiskê mûminê û helekê Weylê yarê mûminê û gelekê Heyla mûmil te mûmê Heylê te kiras qezêj wezeromê Heylê te hinara li serê komê Heylê min bi ez girtoy Weylê bi dev çûmê lê. De heyran jaroy Dewla min got anîna sindiya Hey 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 Dewla min got heyran û jaro tanîna sindiya Reş dikê ji reşgona sibê dikê ji berfikê van keviya Dewla min got ez ê heyranê xwe nabim serê zozanê jorê ji ber toz û hecaca van keriya. Dewla wezê nizanim ne simbêlê heyranê min sortir in ne qurmiz in serdestê keçikê van dehiya. Hey jaro Wey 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 de bila heyranê min sax be Dewla we jî pêra loy. Çavê mûminê heşînên Hey hey lên Weylê sêbiskê mûminê û xemrînên Weylê yarê mûminê û gundînên Heyla keçikê û keçînê Heyla te memik hêkêl hêlînê Dewla min got zozanê me ê coremêrgê xweşên de heylan biçînê lê. Ayşe te çi kir? Te çi kir maşallah bo vî dengê xweş em bi erebî dibêjin lê xelef ma mat. Gelek spas bo vê mewala gelekî xweş bi rastî dengekî zingil. Ana min berê xwe da Îmad digot berê xwe da Merwan min digot Merwan maşallah deng zingil e. Nizanim Gelekî xweş bû bi rastî ez çûm dinyakî di. Gelek spas bo vî dengê xweş Eyşe. Ez ê herim hinek komênta bixwînim ka ji bo vê mewalê çi komênt hatine xwediyana felaket rabûye. Em Raed Hemûdî Kobanê Serçava Cîhan Xelîl Firyal Şêx Selamî li Ehl Dêrîk Weyla Xalî fî Dêrîk. Reş qedera min El Fennane El Kebîre Sahîbet Sot Cemîl Ibnetu Dêrîk bi tewfîq Mihemed Sîrac El Ehmed Selamî min Eradî Hanover El Elmanîye lî kul ehalî Qamişlo û Dêrîk gelek spas Mihemed Sîrac Botan Elî Hacî Mûsa Newwertî Eyşe û Ehle Fennan Îbo Can. Spas spas Hacî. Hacî Delal hunermendê hêja silavên bo te û silavê hunermenda me Eyşe Serdar bo te hene. Spasiya te dikim tu beşdarî bernameya me yî. Reşqedera min fî kullî itlaletin teteelleqî bi tewfîq. Gelek spas Ustaz Şikrî Yûsif. Ustaz Şikrî Enwer Mihemed Eyûb. Reş qedera min xeluha bes tixennî isma'ul ihsas Xwedê ji xwe ana me wilo go Ebû Samya mesel xêr Îbo can te danî Bîto can Ebû Samya Gelek spas el fenan el insan el dayf el kerîme Bûka Dêrka Hemko gelek spas Cîhan Xelîl. أبو سامية أبو يار المحبة وعطر المساء بهذا المساء جيهان خليل أبو آلان صاحب الفكرة سباس. يلك سباس بو تأمل فردي سا برنامج كومنتي خو بسكنينه. عايشة هر سترانه كي ديجي؟ ناخوازن براستي از ناخوازن بسكنه. ناخوازن ستران بسكنه. ام هرن مالك بچوك؟ ام هرم نبي وچه حاضر كده چه ديستا؟ يلا او دلا فرمو فرمو. يلا. Ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ay delal. Ay delal, çavê te reşên xumarine, biskên te dirêjên elîfine, serê keçikê 24 kezine. Ava mirata Diyarbakır meşhed cizira botate u dilerine vaylmen. Ez ji kavle gunda da pir bumay xizam bumay bimal bumay meştere gu gavre mibravina vay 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 vaylmen. Ay delal ay delal عمري منو ay delal ay delal دلي منو. Ay delal ay ay çayıblin belekine şevanini ve şevi were ber serim no xam xayal dilim brevine vay men بقرا دستي مع الذالي من اخسيري من ازاني دقابلي قندا بقرينا واي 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 لمن. اي دلال اي دلال دلي منوي اي دلال. Deng xweş be bo vî dengê xweş. Destê te sax be û ew deng li dinê be Eyşa Delal. Hunermend Eyşa em hinekî behsa te û bijartina te ji bo vî rengê botanî. Gelo çima te ev rengê botanî û tê naskirin yanî gelekî bi mewalên botanî gelo çima te ew reng bijartî? Dizanê belkî belkî wîraset bê nizanim. Niza belkî wîraset bê belkî barem bêjin bapîrê bi distira Yan ez dibînim ino ev hunera he bêhtir li dengê min tê. Yanî bêhtir te ev rengaya bijart ji bo mesela ew dengê xwe yî Belê. çiyayî bide naskirin. Rast e. Bi rastî jî yanî hunera botanê gelekî zengîn e dengbêjiya xwe. Gelek spas, gelek spas ji bo vî dengê xweş. Bi rastî Mewal û stranên ku tu hildibijêrî jî gelekî bi dengê te dikevin. Em hinekî komêntê dijî bixwînin, em binêrin çi komênt li cem me hene. Ranî daniyê sot kelbizeq. Yanî wek amûra tembûrê. Firyalê Şêx, Reşqedera min, gelek spas, tiştekî nû. Reşqedera min. Min yetadamin me'î ennû ehla sot bi dêrêk sot Eyşa. Bi Xwedê em giş bi te re ne. Ez qedera Wey te re be. Em Raed walla min zor bextiyarek bira. Gelek spas. Demertne bi hel lêl sot li cenin. Gelek spas Raniyê delal. Deng li dinê bi Elî bo. Em raet deng dinê bike ça Dêrikê. Gelek spas, gelek spas. Em reşqedera min Şêrîn Elmurra. Ebdulgefûr sot helu maşaallah. Elî Polat Wallah ena dinya bûz û mamoste Eşê gelek spas. Cew germ kir maşallah gelek spas. Bahoz İbrahim sot cîranê ktîr helu. Cîrana cîranê te yî Bahoz? Belê. Bahoz. Cîre tu cîrana min bayê dengê min jî wekê te ba. Gelek spas. Ayşe em herin stranekî dî ji we guhdarî bikin em dixwazin bêtir. Stranka bi ritim bêjin. Bi ritim. Stranek yanî coş bi coş. Belê. Ez dil ketim wan çava wê deqal ser gerdenê wê deqal ser gerdenê wê deqal ser gerdenê Tu li ber dilêm buhayî te nadim malê dinê te nadim malê dinê ez te nadim malê dinê Ez dil ketim wan çava wê. Çekim ji nêrgêz û ji lala ji nêrgêz û ji lala ji nêrgêz û ji lala. Ez ê dor wê bipêçim bi şîlan û hilala bi şîlan û hilala bi şîlan û hilala. Û ez ê malkêş derçêkim ji nêrgêz û ji lala ji nêrgêz û ji lala ji nêrgêz û ji lala. Ez ê dor wê bipêçim bi şîlan û hilala bi şîlan û hilala bi şîlan û hilala. Hay hay. Ji dostê re çirêkê mez diyarî diyare yar dixwaze min biyarî dixwazim dil û can ji re bişînim tenê şerme hemî derd û hejarî dixwazim dil û can ji re bişînim tenê şerme hemî derd û hejarî. Ji dostê re çirêkê mez diyarî diyare yar dixwaze min biyarî dixwazim can û dil ji re bişînim tenê şerme hemî derd û hejarî dixwazim dil û can ji re bişînim tenê şerme hemî derd û hejarî. Gelek spas, gelek spas ji bo van stranê xweş. Ez bawer im ev strana herî dawî yan hunermend Seîd Gabarî bû. Belê helbestiya wî ye bibûre helbestiya Cegerxwîn e û awaziya wî. Awaziya wî ye. Ez zanim hunermend Seîd Gabarî gotiye rehma Xwedê lê be û gelek spas ji bo vî dengê xweş û van stranê gelekî xweş bi rastî. Ayşe nafikire tu staylekî nû bide stranê yan tu stranên dibêjin mesela? Sanê Îbo can Yani rengê stranin di tu bêji staylekî ne bi wan. Dibê ez bêjim ji bo bi rastî jî ez ne tenê xwe di herêma Botanê de dibînim. Herêma Botanê ez jî hez dikim. Bes ez dikarim her rengê strana bistirim. Belê. Yani ew ew me ew taybetmendî cem xwe dîtiye. Belê gelek spas. Ayşe ez bi xwe strana têr nabim. Belê. Ewqa ewqa stran li cem te hene em strana bêjin. Bi Xwedê Yani te ara çita li cem heyî em ê bêjin. Gelek spas. Ez bawer im ew stran gelek li cem te hene û Qeşî tê dilê guhdara jî xweş bike û tê guh dilê me jî xweş bike. Cîhan Xelîl daîmen daîmen merîha ene musemiyê Esmerê Xwînşêrîn. Ramadan gelek spas Elî Botan Polat Elî Polat Emîn Helûktîr Elî Polat gelek spas ekîd mamoste Eyşê ji xwe aşîtî ji Dêrikê ji xwe aşîtî em giş aşîtî ne gelek spas Eyşe em herin stranekî din ji te guhdarî bikin û rastî em dixwazin gelekî strana guhdarî bikin ji te. Em zanê bêtirî xwe te dît dengbêjî ez dibêjim em dîsa dengbêjîkî bêjin ew ji herêma Botanê Seydiko em bêjin. Bi Xwedê tu çi bêjî bi te re xweş e. Wey tu sax bî belê. Xwedê ez distirêm. Ez distirêm. Tiştekî erebî. Ez dikarim bêjim bê muzîk em piştre parçekî bêjin. Bê muzîk. Kerem kir. Niha yan em ana dixwazin. Kêfa te yî. Kengî mirtah dikar bêj. أنا بعشقك أنا أنا كل لك أنا أنا بعشقك أنا أنا كل لك أنا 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 بعشقك أنا أنا كل لك أنا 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 في سهادي وفي منامي بندهك وبسألك بتحبني ولا الهوى عمره ما زارك؟ بتحبني ولا انكتب عالقلب نارك نارك؟ بتحبني ولا الهوى عمره ما زارك؟ بتحبني ولا انكتب عالقلب نارك نارك؟ قول يا حبيبي حبيبي قول قول يا ملاك. الله الله الله. Yani hetanî bi rengê erebî jî maşallah dengê te Sanê erebî maşallah yani naşke. Hetanî bi rengê erebî jî maşallah dengê te xweş e. Bi rastî jî erebî yani em bêjin em bêjin klasîka erebî jî hinekî zehmet e. Belê rast e. Ne wek stranên nû. Belê stranên nû yani Yani hetanî bi erebî jî hetanî bi erebî jî stranê kevn tu dibêjî klasîkî. Tu vanê neh nabêjî. Na. Nancy Heyfa. Na na na. Ana car car em guhdar dikin ez te nabêjim lê bi rastî ez nastrêm. Feyrûz. Feyrûz distrêm. Ayşe tu wek hunermendeke jin. Belê. Nameya te çi heye ji bo jinên hunermend yan ên xwe fêrî hunerê dikin? Nameya te bo wan çi ye? Bi rastî nameya min ji bo her jinekê ku ana xwesteka wê heye xwe fêrî muzîkê bike yan em bêjin nû belişê xwe tevlî dike yan tevlî bûye û tê de kûr bûye. Bi rastî nameya min jê re ku deng û rengê civaka xwe be. Yani hunermend çi jin be çi em bêjin mêr be gerek deng û rengê civaka xwe be bi rastî. Jin jin çi şêr çi ne tişkî tiştekî wilo heye. Dibêjin belê. Yani dibêjin. Ana hinde me strayê nayê bîra min rastî. Şêr şêr e çi jin e çi mêr e belê. Şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Bi rastî ew ew metel jî wek dibêje ew pendek ew Kurdî wilo heye rastî rastî gerek wilo be yani. Şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Projeyên te yên taybetî yên di nav koma te de yan grûba te de çi heye? Projeyê te? Bi rastî jî ji xwe ez endama koma Cûdî me jî. Ji xwe di nav koma Cûdî de rastî me gelek berhem çêkirine. Ji xwe vê dawiyê de jî me albomek çêkir ji teqrîben 12 strana pêk dihat. Di nav albomê de em bêjin koro hebîn, solo hebîn, soloka min jî di nav de hebî. Bi kewên gozel jê re dihate gotin. Yanî we hazir kirî yan hazir tî? Hazir e û teqrîben em yanî em ê bikin klîp. Yanî. Em hazirî dikin ku em bikin klîp berê. Baş e. Baş e hunermend. Ji bilî wê jî em bêjin mamoste destpêkê em bêjin destpêka ku hunergeha welat ve bî yanî dest bi karê xwe kirî me stranek taybet ji bo Leyla Guven çêkir tedî wî karî wî wî çaxî dewleta Tirkiya dagirker ew zindanê de girtibû fe me stranek taybet li ser wê çêkir. Ev her du stranê min hene wek em bêjin şexsî wek solo yê min. Belê. Baş e hêviya serkeftinê ji te dixwazim. Hunermend Eyşe gerek ana ez te îca em strana xwe bêjin. Em bêjin. Me strana yara min tu Rewşenê me hilbijartibû. Em em pev re ez te bêjin. Li gel muzîka Elî. Belê. Destê Elî sax be. Erê wela destî wî sax be. Gelek spas. Yara min tu rewşenê Ax cana min tu rewşenê Gel vay ez pê dadkenê Gel vay ez pê dadkenê Çiqa ciwan ez benê. Min bêje te nedîcimêje Min te nedîcimêje Min te nedîcimêje Mij dilê xwe navêje Mij dilê xwe navêje. Hêla stêra sibê yo, hêla stêra sibê yo, ê qev qeva kewê yo, canan ra boş xewê yo, yaran ra boş xewê yo. Lawiko weşiyarim, lawiko weşiyarim, dengê kewê guhdarim, dengê kewê guhdarim, benda te me weznarim, benda te me weznarim, benda te me weznarim. Hêla stêra şivana, hêla stêra şivana, gela wê şewq dabana, gela wê şewq dabana, ketim nava dîlana. Law tu stêrka şevan, law tu stêrka şevan, ez kela wê cadilan, ez kela wê cadilan, kuro dîno tu were, em bikin keyf û seyran, em bikin keyf û seyran. Yara min tu rewşenî, cana min tu rewşenî, ger vayê spêdat kenî, ger vayê spêdat kenî, acwan ez benî. Ew. Terebe mamoste. Rastî ez gelekî kêfxweş im. Spas. Hunermend Eyşe te ev derfet da min, me te ristira. Gelek spas. Dema me jî dema me jî hindik hindik xilas dibe. Bi dawî diçe. Bi dawî diçe. Em dixwazin bêtir dema me çi qeyse me mayî Merwan? Dema me vekiriye. Gelek spas. Ha me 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 dema xwe jî kir demek vekirî. Em herin hinek komenta bixwînin ka bê çi komênt ji me re hatine Nesrîn Îbrahîm gurzeke gurz şandiye. Elî Polat, Îdrîs Koçer, Cîhan Xelîl, Xwedê Cîhan maşallah. Weşana me dayî ber xwe. Gula dişîne û ken dişîne û dila dişîne. Spas, spas Cîhan, spas. Nameya dişîne. Çîmen Osman, hunermenda delal, slavên bo te. Spas Çîmen, spas. Û slavê hevala te jî bo te hene. Çîmena delal, hunermenda hêja, xwişka delal. Bahoz Îbrahîm, Feqeret Koma Cûdî, Firqet Koma Cûdî. Heval Eyşê Koçerî. Şêrîn El Murra ismeha Eyşe ferhet bisotek el yom efrehetnî yanî te kêfa min anî bi dengê xwe îro. Gelek spas ji bo van nameyên xweş. Min ecmel el aswat reş qedera min. Slavê me bo we hemiya hene kesê li me guhdarî dikin, li me temaşe dikin, Dêrika Hemko gelek spas ji bo rûpela bûyer, gelek spas ji bo te jî te beşdarî bernameya me yî. Bi rastî hunermend Ayşe ew qeysî zengîn e bi dengê xwe jî û bi rengê strana û mewala jî. Ka Eyşe em çi çi dişte guhdarî bikin tu çi ji me re bêjî? Ji xwe me got em ê mewal Seydiko bêjin. Belê ew jî Botaniye. Zehmet mewalekî gelekî zehmet e. Belê. Eyşe tu çawa bêjî? Xwedê ana em tê em guhdar kin. Ez bêjim tu guhdar kî. Helbet em guhdarî bikin. Fermo. Dilkê min ê lê Hey lê lê Hey lê lê li ber felekê Hay lê dilkê me evdalê Xwedê min got li ber felekê. Hay lê de hûn ê espa bînin sîna danin ser kêlekê. Dewla min got Seydikê me birîndar e lê. Xwedê hûn ê bibine bajarê vê Zaxokê. Dewla delalê dilê min birîndar e. Dewla hûn ê bibine bajarê vê binxetê lê. Belê birîna Seydikê milê ji derva vê tê fekê lê. Dewle birîna delalê dilê min ê ji derva vê tê fekê lê. Dewle dîtina min û Seydikê min çû heta roja qiyametê. Ey derabe Seydiko Seydevano min got tifalo dengbêjo piçiko bilêrvano Hey şalo şapê Axlê delalo bergî zêvanê riyanoy. Xanikê Seydikê milê pişta çayê. Seydikê min zavaye. De bi Xwedê hûnê bibine vê serşoyê. Hay lê dewle delalê dilê min birîndar e. Dewle hûnê bibine bajarê vê Zaxoyê. Hey dera be Seydiko Seydevano min got tu falo dengbêjo piçiko bilîrvano. Hay şalo şapê. Hay lê delalo li ber kîsê van êriyano. Bi rastî Eyşe dema ku min li vê mewalê destpêkê guhdarî kir yanî ne eyb e merov bêje. Bi rastî kela girî ket qirka min de. Yanî ez bawer im te ev strana ya ezber kiriye tu wek dibêjî tu mesela wê jî zani. Em dixwazin tu bide xuyakirin ji guhdara jî. Gelek gelek bi gelek renga yanî em bêjin gelek rîwaya hatiye gotin ev Seydik yanî yek jê dibêjin daweta Seydiko bî. Bêjin mezûm mezûmvanê wan jî gelek bûn. Dibêjin bavikê bavê Seydiko dibêje ez ê herim nêçîra Paskoviya ji bo em yanî wek hezîmetekî wek xwarinek ji bo mêvana hazir kin. Bavî jî diçê çend roj rojek do sê şevek do sê bavî xuya nake nayê. Seydiko dibêje ka ez dû bavê xwe herim ez fekim yanî ez meyzekim ka ma ku dê. Seydiko diçê Rojek di dua bavê xwe nabîne. Belê. Dinya sar e, berf tê. Çi dibîne? Paskovîkî dibîne di rêya xwe de wî dikuje û em bêjin çi dibêjine kavilê wî, cildî wî ji xwe re ji xwe re dike wek xwe pê germ dike, xwe pê germ dike. Di hundirê şikeftekî de em bêjin. Tu nabêjî di eynî em bêjin demê de, di eynî rojê de bavî wî jî di wê rêyê re tê. Nefs şikeftê dibînî, eynî şikeftê dibînî. Bêjî dinya sar e, ez jî xwe vê şikeftê de ez hinekî baran e, berf e, hinekî xwe germ bikim heta ka hinekî baran sekinî. Çi dibînê Wî kevelê Paskovî dibînî. Ew nizane kurî wî di nav de ji hev qey Paskovî ye. Dirajê tifika xwe û tavêjiyê. Wextê tavêjiyê kurê wî Seydiko dixintirê tê bernigî. Ev e mesela wê. Bi rastî meselakî gelekî yanî wek te got jî bi gelekî riwayeta tê gotin. Ev yek ji wa ye. Ev yek ji wa riwayeta ye û gelekî muesir e jî bi rastî. Kam herin tişkî dî jî se guhdarî bikin dema me vekirî Eyşe. Tiştek dî. Ji Dêrikê hetanî Qamişlo hatiye. Tê şeş strana heft strana em nikarin. Belê em herin. Belê em herin digavî. Belê. Em herin digavî. Yala. Swaro lo lo swaro lo lo swaro lo swaro lo lo swaro mal helalo. Gelek spas ji bo vî ji bo van stranên xweş. Ev dîlana digavî ye Eyşe. Ya ya digavî. Dîlana digavî. Ev li herêma me gelekî navdar e. Çi dîlan cem we jî dixwest ez zanim. Aliyê em bijin aliyê Qamişlo wa de jî insan vê dîlanê digirin nagirin. Xwedê Ayşe ê me tenê Şêxanî û Kurmancî û Şobî. Belê. Ê maşallah ez hatim em hatin dawetê we hazir bûm. Belê koçerî digavî ev dîlana sereke ne Ez cem. dibînim carna bi direnga Şêxanî li cem we lê dixin ew çi? Ana Şêxanî wek ya welê dixin. Şêxanî ke jê dibêjin te Cizîrî. Cizîrî. Erê. Aha. Ew jî strana wê taybet. Çi navê wan dîlana hen li cem we Ayşe? Şêxanî he, Cizîrî he, Koçerî he, Digavî he. Hûn dîlana kurmancî lê naxin? Em lê dixin çawa lê naxin? Wê jî lê dixin. Bes em bêjin yanî yani di malbat em bêjin di malbatekî de ne her kes zanî. Yani yek dogan sê çarek. Yani her deverek meselen. Belê. Belkî hinek jê nizanibin dîlana kurmancî. Belê rast. Niha mesela li cem we gelek dizanî yani belkî di malê de her kes dizanî. Ez zanim dawetkê em çûn Dêrikê ez û hunermend Îmad Xelef bûn. Em çûn kesek ji Qamişlo me ew nas dikirin hatibûn dawetê ew tenê wana dîlan dikir ya ê Dêrikê mabûn rûniştî feqîra dixav çi dîlan Gelek spas Eyşe. Dema me jî hindik ma. Bi rastî em têr nebûn. Em têr nebûn ji wa stranê xweş û ew dengê xweş. Ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim û ez vedigerim cem te. Gotina te yê dawî Eyşe û strana dawî. Ji xwe Ez ê xatirê xwe bixwazim. Guhdar û şopînerên Êzgeha Bûyer FM xelika me wisa zû xelas bû bi rastî. Hetanî heftîkê din ez xatir ji we dixwazim mêvanekî nû, xelekek nû bimîne di xêr û xweşiyê de fermo li gel hunermenda dengxweş û zelal Eyşe Serdar û Feslik Dîlana Koçerî yên karê Botanî û Dêrikê. Ev daxwaziya daxwaziya kontrolê û û belê helbet ez spasiya her du hevkarê xwe jî dikim Merwan Ehmed û Şêrîn Misewer li ser weşana zindî daxwaziya kontrolê ye vaya Eyşe dîlanek kurzek dîlanê koçerî. Fermo gotina te dawî û strana dawî. Ji xwe bi rastî min dîlana koçerî hazir nekiriye mamoste yanî hew gerek min hazir kiriba bes Belê. Fermo min evê te te çi ji me re Gotina me ya dawî bi rastî em spasiya we dikin ku em bûn mehvanê we. Û em keyfxweş bîn bi rastî ku em îro mehvanê we bûn. Bi rastî xelekek ez dibêjim qey xweş bû bi te re. Belê. Belê gelek spas. Em cem jî gelekî kêfxweş in bi hatina te ji erda Dêrikê û spasiya te dikin. Fermo ka tu çi ji me re strana bêjim? Bi Xwedê ez nizanim ez ê çi bêjim. Rastî. Gurzekî strana hema. Çi bêjim? Hema hema mewalkê û dest dîlana digavî dîsa wilo gurzek dîlanê dîlana digavî stranê digavî. Ema min e bê çi elemetê dixwaze. Ev bera ji rê be. Bera ji rê be. Kerem bike Elî. Bi rastî hema stranekê bêj ji me re bi dawî bik. Stranê ku rengê ez dibêjim yanî em bêjin îqanê. Tu erebî dibêjî, tu kurdî dibêjî, tu botanî dibêjî, hema hema tu çi dibêjî wek min got bi te re xweş derdikeve. Tiştekî erebî, klasîkî, yê Feyrûz. Hema bê bê mozîkê me bêjin. Bê mozîkê me bêjin. Fermo. Ez stranek kurmancî bêjim, strana mamoste Elî Mensûr em bêjim. Fermo. Belê. Fermo kerem ke. Hema bê muzîk. Belê. Belê. Stiriyê te birîn kirine dilê min jê bêhna te serxweş im ez gula zer. Stiriyê te birîn kirine dilê min jê bêhna te serxweş im ez gula zer. Lê ser singa min kolaye navê te hîn piçûk bûm min digotî gula zer. Hîn piçûk bûm min digotî gula zer. Hîn piçûk bûm min digotî gula zer. Lê ser singa min kolaye navê te hîn piçûk bûm min digotî gula zer. Hîn piçûk bûm min digotî gula zer. Hîn piçûk bûm min digotî gula zer. Kesk û sor û zer bûye cêvîna te rolê bejna te mêvane gula zer. Kesk û sor û zer bûye cêvîna te rolê bejna te mêvane gula zer. Lê ser singa min kolaye navê te hîn piçûk bûm min digotî gula zer. Hîn piçûk bûm min digotî gula zer. Hîn piçûk bûm min digotî gula zer. Û lê ser singa min kolaye navê te hîn piçûk bûm min digotî gula zer. Hîn piçûk bûm min digotî gula zer. Hîn piçûk bûm min digotî gula zer. Dilê vê te sor bûne jê xwîna min gul denga te hembêza min gula zer. Dilê vê te sor bûne jê xwîna min gul denga te hembêza min gula zer. Û lê ser singa min kolaye navê te hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer.